Berê biryara dadgeha dadgehê dijî Canan Kaftancıoğlu ku nêzîkî 5 sala sizalê hatiye birîn, Şaban Kocakaya Sekreterê Rêxistina CHP'yê Diyarbekirê mêvanê min e. Dembaş kekê Şaban. Kek Şaban destpêkê de dixwazim bipirsim. Ev biryara ku hatiye dayîn biryarekî siyasî hûn dibînin yan jî biryarekî bi rastî hiqûqî ye ku dadgehê biryarekî wisa wergirt? Kek Cemal bû. Merheba ji we re. Ez spas dikim ji bo programa we re. Yanê malûm e qerarekî qedexekirina Kaftancıoğlê siyasî elbette ye. Yanê di Tirkiyeyê de der salê berê de zî qedexekirina siyasiyan gelek çêbûye. Ji wana zî Serokê Cumhuriyeta Tirkiyeyê Erdogan Bey zî vî konuyê de muzdarîp bîye ew bi xwe zî zane. Yanî Tirkiyeyê de her dem ji neh salan deh salan carekî însan siyaseten qedexkirin çêk bûye. We ewekî siyaseten qedex çêbûye ser zî wexta rojê wan derbas bûye pir bi rûmet bi zivrîne hatine li Tirkiyeyê. Mîsalen zî em karin di tarîxa Tirkiyeyê de bêjin yanî Erdogan zî di vî de daxil e, Ecevît, rehmetî Erbakan û Demirel zî gelek cara siyaseten qedehekirin de çêbûye. Ev ya di dinyayê de zî di Tirkiyeyê de zî hem ji bo yanî mafê mirovan zî ne rast e, ne hiqûqî ye, ne ji te re bêjim heq e, ne edalet e. Yanî fîgurekî mîna Canan Kaftancıoğlu ew dibe yekê dinê dibe. Yanî sadece ji bo CHP'ê de ye diye ez em nabêjin. Yanî em dibêjin însan zimanê wî, fikra wî gere neyê qedehekirinê. Yanî bi siyaseten Kaftancıoğlu re întiqam tê sandinê. Em wisa difikirin. Eger ne wisa ye, eger ne wisa ye di Tirkiyeyê de lazim e ki Sayın Cumhurbaşkanı eger mesele di hiqûqiyê de ye, sîstemê de ye, Cumhurbaşkaniyê Tirkiyeyê me dikare yanî her tişt destê wî de ye, dikare vî xeletiyê rokî nêz de biqedîne. Çunkî wî zî Erdogan zî di vî konuyê de gava qedehekirin bû ızdirab kişandiye. Belê em dixwazin yanî dinyayê de tu însanekî tu yanî Kaftancıoğlu dibe en alt birîmê heta en bin ê jorê însan neyê qedehekirinê, fikra însana neyê qedehekirinê. Ew di me de em hem em xeletê dibînin, di me de yanî skandalekî pir mezin e. Em bi wî şeklî Gelek baş e kekê Şaban te bi xwe diyar kir. Belê kekê Şaban te bi xwe diyar kir. 100 sala Komara Tirkiyeyê bi hezaran berpirsyarên herî bilindên Tirkiye bi dozên ku li dijî dewletê heqaret kirine wekî ya Canan Kaftancıoğlu yan jî li dijî Serokkomar heqaret kirine hatine girtin, ketine zîndanan de hin ji wan hatine îdamkirin wekî Menderes, wekî çendîn wezîran ê ku hatin îdamkirin hebûn. Bi deh hezaran kesê ku ketine girtîgehan de zîndanan de hene anuha jî 2022an bi sedan rojnameger ê ku di zîndanan de ne. Gelo ev yek dê çawa li Tirkiye bê çareserkirin? Hûn weke partiya mezin ya opozisyonê vê çareseriyê çawa dibînin? Kek Cemal bû ne wisa? Belê. Yanî di vê koniyê de em dibêjin, em di vî şeklî difikirin. Eger ki partiya me bi vê îdeolojî, bi vê programa me em Tirkiyeyê de îqtidar bibin, înşallah em ê bibin zî tu şüphekî me vê re tune ye. Em dixwazin. Yanê sadece di Tirkiyeyê de na, yanê batî standartê demokrasî na, yanê di dinyayê de demokrasiya en pir li ku heye, em ji wî pirtir demokrasiyê em dixwazin bînin welatê xwe, bînin Tirkiyeyê yanê. Yanê her însan rengê wî, şeklê wî, ji we re bêjim etnîk ya piya wî çi dibe bira bibe, mafê mirovan de, mafê mirovan de her kes di eşit cî de cî bigire. Ji demokrasiyê her însan eşit oranda feyde bibîne. Yanê di mafê mirovan de tu tawîzekî di Cumhuriyet Halk Partisi îqtîdarî de ê tine be. Yanê ne rojnamevan, ne ji birayê xwe re bêjim siyasetmevan, ne şivan, ne gavan, ne karker, ne îş patron kî dibe bira bibe, qedehekirina zimanê wî, fikrê wî em qebûl nakin û di partiya îqtîdara CHP'ê de mutleq suretle tam teşekküllê di her Kesî ra di her toplumî ra hîtab bike, ji her kesî ra mafê mirovan, ji her kesî ra wê demokrasî çêbe înşallah. Di em ê wisa bikin înşallah. Kekê Şaban gelekî dilxweş im bi rastî tu kurdiyekî gelekî baş diaxefe. Em bi hevû re bi zimanê me yî şêrîn ê kurdî diaxefin. Kurdî hîn jî li Tirkiye di warê perwerde de, di warê bikaranîna di sazî, dezgeh, sazûmanan de qedexe ye. Gotina Kurd di gelek cihan de dibê pirsgirêk di dadweriya Tirkiye de wê yekê gelekî baş dizane. CHP ji bo vê pirsê çi fikir dike? Madem em niha derfeta me çêbûye em li ser biaxifin Kek Şaban. Di warê perwerdeyiya kurdî de, di warê ku kurd xwe wekî nasnameya kurd bikaribin bînin ziman, di warê ku îdentîteya xwe, kîmlîka xwe bînin ziman de, ew mafên nasnameyî, mafên miletî yên kurd hûn wekî CHP çawa dinirxînin? Tu çawa dinirxîne Kek Şaban? Yanê min ser vê gotinê tek gotina min kî heye. Zimanê însan, etnîk kökeka însan, însan bi dilê xwe, bi tercîha xwe çê nake. Yanê ji dayika xwe bi wê şekilê tê dinyayê, hemû zî bi rûmet in, hemû zî bi qîmetlî ne û her însan yanê Yanî di dinyayê de en ucra koşeya dinyayê de kî dibe bira bibe, mafê mirovan ji her kesî re gerekî eynî mesafeyê de be. Her însan, her toplum, topluluk, milet, xelq temamê însanan ji dayika xwe gava têne dinyayê heqê wan heye û ew heq zî gerekî Were qulanmişkirinê pir zêde kurmanciya min zî pir eger ne dirust e be zî qisûrê nenêrin yanê em di vî esasî de lê dinêrin yanê rengê wî şeklê wî çi dibe bira bibe mafê mirovan mafê mirovan e her însan her toplum zî gere di wî de faydalanmiş bibe wî heqî bikaribe Qulanmiş bike. Kekê Şaban nuha CHP ji sala 1923 an ve sed sal gelek salan îktîdar di Tirkiyeyê de desthilat di Tirkiye de di destê CHP de bûye. Ew maf mesela taybetî Kurd nikarîbûne bi kar bênin. Em dikarin bêjin ku niha sala 2022 yan CHP hatiye guhertin, CHPyeke nû heye. Sala 2023 yan Gava ku hilbijartin li Tirkiyeyê çêbû, ji xwe 100 sal ji Komara Tirkiyeyê derbas dibe. Em bi CHPke nû re ber bi çav tên rû bi rû dibin Kekê Şaban. Yanê di vê konuyê de ez karim vêya bêjim, yanê her dönem, her sal, her wext di wan şertan de eger were degerlendirmişkirinê. Ew ê gotina îro CHP guhartina îroyîn ew ê ferqiyeta wî derkeve. Yanê sala 1023 an de wî çaxê partî ji xwe hûn zanin partî tine bûne. Yanê partî tek partî donemî bîye yanê bi rastî beriya 1923 an dewlet di çi tarîtiyê de bîye di wan şertan de meriv değerlendirmiş bike daha ew ê rastî derkeve orteyê. Elbette em dibêjin CHP îroyîn yani sadece CHP de na gerekî tamamê insanan şexsî, kurum, kuruluş, partî yani her sal her sal her dem gerekî hinkî daha tiştê xweş bînin ser partiya xwe programê xwe bona wî çêkin. Ez bawerim yani di partiya Cumhuriyet Halk Partisi îro di rêberiya Kemal Kılıçdaroğlu da ew ê demokrasi açısından ew ê bi demokratik olarak ew ê pir pêşvahre. Di vîya da înanca min elbette pire loma sê em di vir da siyaset dikin em siyasetmerê dikin. Yani tu vî konuda şüphekî min tune ye. Tişt bi guhardinê dibe, tişt bi ihtiyaç, ihtiyaça roj, zaman, wext gora wî ihtiyacan zê gerekî siyasetmedar gora wî çözüm bînin çikî siyaset çözüm mekanizması ye. Yani em wisa dinêrin ew ê inşallah daha xweştir be, ew ê daha demokratîk be, ji bo zimanê wî, ji bo fikra wî gerekî li hefs û zindanan wer keskî elbette nemîne, rojnamevan gerekî ji xwe qet rêya wan bi hefsê nekeve. Yani eylemsel olarak ew êkî zirar nede insanan. Bi fiili olarak zarar nede insan ciyê wan li hefsê em qebûl nakin. Yani terör eylemi gava tine be. Ew ê çima insan herin hefsan gerek ku ciyê wan nekeve. Em ji dünyayê re tamamê insanan re naxwazin hefs ji insan re çêbe. Hefs yani qedehekirina özgürlüka insana ye. Yani em viya em bi wî şeklî difikirim. Spasiya te dikim Kekê Şaban Kocakaya Sekreterê Rêxistina CHP'yê Diyarbekirê ji Diyarbekirê tu mêvanê me. Ez ez spas dikim ji we re. Sax bin, bi rûmet gelek rêz sax bin.